Hiqûqnas, akademisyen û endamê Bloka Niştîmanî ya Sûriyeyî Heysem Menna ji Ronahî TV re behsa avakirina artêşa Sûriyê kir. Menna dibêje ku Yekîneyên Parastina Jin YPJ xeta sor e û him jî bingeha ji nû ve avakirina artêşa Sûriyê ye. Heysem Menna ji Ronahî TV re diyar kir ku di avakirina artêşa Sûriyê de divê YPJ jî hebe. Bi gotina Menna, hebûna jinê di nava saziyên leşkerî de nîşaneyeke bingehîn a pêşketin û veguhestina demokratîk e. Heysem Menna piştrast kir ku YPJ nûnertiya xeteke neteweyî dike û xeta sor e. Bi dîtina wî divê destûr neyê dayîn ku nîqaş derheqê YPJ'ê de werin vekirin an jî werin fesixkirin. Heysem Menna destnîşan kir ku mabûna YPJ û lîwaya jinê xebateke sûriyeyî ya neteweyî ye û nabe bazarên siyasî li ser wê were kirin.